Belê bînerên hêja li ser mijara binpêkirinên dermafê rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê an hemê berê xwe bidin Almanya bajarê Dusseldorf. Û ji wê dê Lewend Husên endamên Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê bi me re ye. Birêz Lewend êvarbaş di destpêkê de we çawa karîbû va binpêkirinên Rêveberiya Xweser dermavê van rojnamevanan de belge bikin? Êvar baş. Bi rastî li gorî komîta komîta ku muraqaba kar dike karê rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistan ew ê komîtê her carek binpêkirina mafên rojnamevanan dîkomend dikir roj bi roj. Li gorî dawiya salê, sala 2016 li nik komîtê 18 haletê binpêkirinê hatin kirin di herêmên Kurdî de yê ku birêveberiya xweser di bin îdara rêveberiya xweser de ye. Ew bi xwe ew binpêkirin bi rastî ji sê aliya yek jê meselê kuştinê ya dî lêxistin ya dîtir girtin. Girtin jî kê li gorî rapora rapora komîtê Ji sê roja û banî de me dîkomend kiriye. Yê ku rojekê û berî wê nake ev nehatine dîkomend kirin bi rastî. Belê birêz Lawend. Li gorî pîvanên me yê ku me li ser ev dîkomend kirine belê fermo. Belê birêz Lawend ev daxuyaniya we we radestî kîjan aliyê navnetewî kiriye tanha? Nû duho rastî ev rapora me derketiye. Plana me jî em radestî hemû dezgehên cîhanî rojnamegerî bikin wê bê wergirandin bi zimanê biyanî bi taybetî bi zimanê îngilîzî. Em ê radestî Peyamnêrên bêsînor bikin radestî komîtên ku rojnamevane parêzin û em jî kê dixwazin ku hemû tiştê gehebê bê dîkomendkirin û bi rastî jî kê me jî ji îdara zatî xwestiye ku heya wa ji vê meselê hebê û ev binpêkirin êdî hew bi kar bên. Ev rêveberiya ha jî bi rastî heta niha ti bersiv nedaye me li ser vê raporê. Em bi hêvî ne ji rêveberiya xweser ya ku îro bi rastî li seranserî Sûrî Belê birêz Lewend ez ji te fam dikim ku têkiliyên we bi rêveberiya xweser re hene li ser vê daxuyaniyê û van binpêkirinan. Belê têkiliyê me hene, têkiliyê me di riya ew rêveberiya ragihandinê heye, têkiliyê me bi Yekîtiya Ragihandina Azad re hene, em li gel hev dirûnin. Endamê Komîta Birêveberiya Yekîtiya Rojnamevanên Kurdê Sûrî li hundirê welat bi rastî têkiliyê bi wan re dike ji bo ku ev binpêkirin bêne rawestandin. Belê birêz Lewend, li Rojavayê Kurdistanê kes heye di bin siya yekîtiya we de kar dike? Belê, piraniya endamên Yekîtiya Rojnamevanên Kurdê Sûrî piraniya we li welat in. Lê piştî van rewşa bi rastî beşekî baş we li derveyî welata niha bi taybetî li Ewropa û li seranserî Dewletê din li Tirkiyê hene, li Herêma Kurdistanê hene. Belê birêz mebesta min mebesta min jê gelo ev endamên we wê rastî astengiyan werin an na? Piştî vê daxuyaniya we ya derket. Heta niha bi rastî hîn na heta vê kêlîkê endamên Yekîtiya Rojnamevanên Kurdistanê radestî ti astengiyan nehat nehatine kirin ji ber ku dîkomentê me hemû bi nav in. Hemû yanî bi dîrok in, hemû tiştê wa diyar e yanî kes nikare eva dîkomenta inkar bike. Ji ber me tev rojnamevanên ku hatine êşandin me tev di hundirê dîk rapora xwe. xwe de me dîkoment kirine. Ne em dûrî layîngirên aliyê siyasî ne yanî me bi awakî bi rastî profesyonel me ev meselê hat dîkoment kirine li hemû cihê ku rojnamevanên Kurd kar dikin. Belê. Lewend Hisên, endamê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ji bajarê Dusseldorf yê Elmanya gelek spas bo dem û beşdariya te.